Zêdebarî ku Êzîdî ji sê çînên serekî pêk hatîne, ew jî şêx û pîr û mirîd. Di nav her do çînên şêx û pîra jî de çar çînên dî heyne ku gelek merc di nav wan de heyne. Yek ji wan jî jin û jinxwazî di nav wan de nabe. Di Êzîdxanê de em ê ronahiyê bixine ser van her çar çînên di nav Êzidiyan de. Êzidiyatiyê de çar bereyê teyîn çîna Êzidiyatiyê, çîna Şemsanî, Adanî, Pîranî Qatanî. Adanî dikevta mezan tabi'ê Melik Şêxsin dikarî xêrê û Şîxadî û Şemsanî şik Şêşims Êzdînemîr babê Şemsanî ye Êzdînemîr e. Êzdînemîr bêjin Êzdînemîr babê Şemsanî ye û têne naskirin mala Şêxê mala Werzîr Werzîrê Şemsaniyê bû û Qataniyê şik Şêx û Bekir ji binemala Qataniyê bû û Mîr Hesil Meman ji Pîraniyê bû. Bica Pîranî du sê berena yanî êk jê Pîrêt Hesil Meman Ew bi xwe dibina pîrê 40 pîrî. Xwedê di Êzidiyatiyê de her çar çîn serekî ne bi rastî em bêjinê Şemsanî û Adanî û Pîranî û Qatanî. Çengo Êzidî şêx û pîr û mirîd in. Wextê em bêjîn Êzidî, Êzidiyatî xir êka. Gava me got şêx û pîr û mirîd dibine sê cî. Sê çînê bi tinê ne û her çînek ji çîna xwe dizewicit bi taybetmendiya zewacê ve girêdaye ji ber vê hindê hatîne jêk cudakirina. Tu dê berê xwe deyê di nav pîraniyê de pîranî dibine du çîn. Çîna pîra ya am ya giştî û çîna pîrê di hesilmemanî. Hesilmeman pîrê hemû pîra ye yanî pîrê 40 pîra ye ne ya hemûa ye. Wextê dibite pîrê 40 pîra ew ji wan 40 pîra nazewice ji ber vê hindê dibine du tebeqe tê de dibine du çîn. Dê berê xwe deyê şêxaniyê şêxanî dibine sê çîn sê tebeqa. Şemsaniye, Adaniye, Qataniye. Şemsanî û Adanî û Qatanî her sê çîna ewan jî teybetmendiyê di xwe teyn di rê û rismê di Lalişê de bi taybet demê cejna û hilkefta û em dê bêjîn di semayê de heger sibe sema bête kêşan li hêvarê cejna Lalişê hemû miletî peşdar e ku ji her çar çîna tê de peşdar in, Şemsanî ye, Adanî ye, Qatanî ye, Pîranî ye. Em wekû êzdî dibêjî tebeqatîn. Tebeqa bitir û ya mezintirîn yanî miletî êzdî ye. Ew mirîd çika mirîd tebeqa mirîdiyê ye û ev dibêjîn şemsanî şemsanî Neh pis hebûn. Eger bijî neh kur hebûn, neh pis hebûn. Ev Şêx Xidir bû, Amadîn, Şêx Xidir bû, Amadîn bû, Babadîn bû, Şêx Babik bû, Şêx Tokil bû. Şêxê me yanî em mirîdê Melik Şêxsîn, ê Şêx Hesen, Melik Şêxsîn yanî. Melik Şêx şêxê me ye. Pîrafat elbette pîrê me. Şêx û Bekir merebiyê me ye yanî Şemsanî hosa. Wek şêxanî wek pîranî wek binemalê ku bo êzidiya wextê şîxa dî kar bi xêr Xwedê jê razî wextê ev hed û sed û hatîne danan sîstemê çînayetiyê tebeqatê dînî hatine danan ew jî şêx û pîr û mirîd. Li hêra em diîne ke şêxanî Şêxanî jî bine wek binemal yanî teferra bin jê. Şemsanî û Qatanî û Adanî. Pîranî jî cuda ne. Şemsanî û Pîranî her du jî gelek dikevnin. Şemsanî û Pîranî ew jî gelek dikevnin ke bine mala Şemsanî yanî mîr û ixtiyar ji bine mala Şemsaniyê ne. Mala Adaniyê pêşîmam in, pêşîmamê Êzîdiyan e di miletî ne. Ve çîna Qataniyê ew yanî desthelata em diqarî bijîn ku ya Lalişê Sultan bîne, Lalişê bîne û Derwêş bîne û xilmet yanî xilmeta mala Şîxadî kirîne. Ev bina mala Qataniyê. Mala Şemsaniyê wek bina mala Şemsaniyê me teyîn em Êzînemîr ku babê Şemsaniyê hemû yekê ye ew jî Şê Şims û Şê Fexir û Sicadîn û Nasirdîn. Şemsanî Şê Şims nabêjin rêberê Şemsaniyê şêxê meferê miletî tête naskirin û Adaniyê de Melik Şêxsin xudanê celwe û qelema qudretî ye. Yanî şêxê Melik Şêxsin aşik wê teyîn bi xerqa herê ku maşekî wî heye î taybet. Wê teyîn bi xerqa wê heyî û şik wacibê wan celwa wa di mala wan de celwa. Şêxê Melik Şêxsin a û Qataniyê şik Derwêş Adem ji bina mala Qataniyê ye. Çengû Şêx û Bekir di karê xêrê têkilî li gel dinyayê nekiribû. Şêx û Bekir bêja Derwêş Adem ji bina mala Qataniyê ye û Serhav Baba Derwêş bû û babê Mîr Brahîmî Adema bû û Şêx Mehmedî Batinî şik nîşangeha wî ya li gundê Girxasê ew şik ji bina mala Qataniyê ye. Evena çînê di Êzidiyatiyê. Ku qatanî ji qatinîn hatîne, xudanê di malê ne, sultan ji wan e. Li pêşiya semayê ku ji qataniyê ye. Ji her du milê dî jî milek jê adaniyê ye û milek jê şemsaniyê ye. Îmam û wezîr ji mala şemsaniyê ne, ev ne her du di wê semayê de. Û pêş îmam ji ehlil bêt e, ji mala şêxê Hesen e, ji adaniyê ye. Ev ne rêûresmê wan têne girtin li vê derê yanî têne diyarkirin û şirovekirin û jêk cida dibin. Belku gelek cara ev pisyare hatiye yanî wicûdê ye û diviya me jî diviya Êzidî hemû bizanin ke Şemsanî kî ye û Qatanî kî ye û Adanî kî ye û Pîranî kî ye. Mudimnê van her çar çîna jî mirîd jî beşdar in nav hemû de yanî li gel wan in. Wextê em bêjîn şêx û pîr û mirîd, mirî hemû ji dibine mirîdêt mala adiyat êzidiyatiyê de. Yanî hekey şêx ji bit wî şêx û pîrêt xwe yê teyîn ew jî mirîdê mala adiya ye û hekey pîr bit jî dîsa şêx û pîrêt xwe yê teyîn mirîdê mala adiya ye. Secadîn û Nasirdîn û Melik Fexredîn û Şêşim ev her çar birêt êk in. Pisêt Êzdînê mîr in, babê wan Êzdînê mîr. Ev bite Şemsanî, tabiê Şemsanî ne ev her çar. Pîrê 40 pîrî dibite bes pîrê Hesil Meman, ez bite pîrê wan ê her 40 pîrî. Hesil Meman yanî. Wekî dî pîrê dî pîr ê cemaeta pîr Dawid in. Pîra Fata. A danîşik cemaeta yanî ewa Melik Şêxsin, Şêx Hesen ew in. Ew Şêx Şêx Hesna Şerfedîn e. Şêx Musê Sor ew cemaetê wan ew ê ton e. Bina mala Adaniyê Şêxê Şêx Hesnan in û Şêxê Şerfedînan in û Şêx Musê Sor û Şêx Brahîmê Xetmî. Bina mala Qataniyê ew jî Şîxa Dikarib Xêr û Şêx Bekir û Şêx Simayîlê Enzelî, Şêx Ebdulqadir evna her çar birayê êk in ji bina mala Qataniyê ne. Deîna Pîranî, Pîranî ew jî gelek. Yanî pîr wê teyîn ku Hesen Meman pîr e û mîr e. Yanî mîrê pîra ye û her wisa pîrê hemû pîra ye. Nîşana wî jî hatinoye xuya ye li dikefta Deşta Herîr. Me got Şemsanî û Pîranî her du jî gelek dikevnin. Şemsanî wextê me got yanî ku desthelata Şemsaniyê ku mîriyatî ku mîriyatî daye wan e û îmamî yanî ke îxtiyarê mergeyê. Şêşim zî em jî belkî stûnê gelek mezin diyanetê êzdiyatê tê de danan ku em kesanê zî wextê her sibê yanî hêvarî jî bi xwe duayê biket yanî ebadetê biket em ku bêjin roj nûra Xwedê ye bi rêya wê nûrê em Xwedê jî dinasîn. Erkê Şemsaniyê di Êzidiyatiyê de lazim e semakêş êk jê semakêş ji mala Şemsaniyê bit dibêjinê Şêxê Werzîr. Ya di wê berê şibakê di Êzidiyatiyê de wê li mala Şêxê Werzîr li Be'zanê nîşangeha wî ciyekî pîrozî taybet heye di Êzidiyatiyê de berê şibakê li wê derê Berî wextê rê rê û rismê di lalişê xilas bin, berê şibaykê li wê derê tête hilgirtin û wextê nûjenkirina rê û bîdayeta rê û rismê lalişê, berê şibakê zanê tînin û tîne lalişê mor dikin li ber kaniya spî û tînin girê den ew şik erkê şêxê di werzîre di şemsaniyê de û di êzidiyatiyê de dibêjin her pênc ferzê di heqîqetê û her pênc ferzê di terîqetê. Her pênc ferzê di heqîqetê, her êzidiyekî lazim e her pênc ferzê di heqîqetê ser xwe hebin. Yanî demê mêrê êzidî zewicit lazim e şêxê ferza şêxê xwe bidet, lazim e ferza pîrê xwe bidet û yar û birêt axretê û merebî. Ev her pênc ferz ferz in ser Êzidiya. Demê Êzidî zewicetin û cuda dibitin. Ferzeke ser wî dibêjetin ya Rebî tu bidê xatira şêxê sûnetê û her pênc ferzê di heqîqetê, şêx û pîr, hosta û merebî û yar û birêt axretê. Êzidî hemû bi mirîdiyatiyê têne navkirin. Belê wextê dibine çîn û jêk cuda dibin. Em bên berê xwe bideynê Qatanî di karê xêrê Şîxadî ye, Şêx Ûbekir e, Şêx Simaîl e, ev ne Şêx Ebdilqadir Rehmanî ne, ev ne yê Qataniyê ne. Wextê bên berê xwe bideyne Adaniyê, Şêxê Hesen e, Şerfedîn e, Şêx Mûs e, Şêx Birahîmê Xetmî ye, ev ne jî yê Adaniyê ne. Yê Şemsaniyê ji mala Êzdî Nemîr in, Şêx Şims e, Melik Fexredîn e, Sicadîn e, Nasirdîn e di karê xêrê ev ne yê Şemsaniyê ne. Pîranî jî bi rastî pîranî gelek in, bez bi tenê ê ku pîrê çilpîra hesilmeman e, ji wan tête cudakirin. Evan hemû jî fotoferz wê li serê kirdû heyîn. Eke em bên berê xwe bideynê di hedûseda de ev nehatîne tebitkirin e. Gelek car em bêjin hedûsedê di êzidiyatiyê bi rêya van çîna û vê van destûrê wan bo me daney lê hatiye diyarkirin û tebitkirin e. Noka Zewac di navbera wan de nîne, çengû tu berê xwe bideyê Şêxûbekirî ji Qataniyê ye, belê Merebiyê Şemsaniyê ye. Adanî Şêxê Hesenî ji Adaniyê ye, belê ew Şêxê Qataniyê ye. Şibi Şêxê gelek heye ji van dê Şemsaniyê ji da. Fe her hosa yanî hindek wê dibîne Şêxê di hindek e û û Merebiyê di hindek e û pîrê pîr dîsa wê li wan zivirê bite pîrê wan. Ji vê hindê hatîne cida kirine. Xwedê ew ya helal û heramiyê Hemû ferq û cudayî li xasa ji berê de û no nebûwa. Bes helalî û heramî çawa zewac kir me hemûa nayê. Şemsanî yanî ew zewac yanî daxiliya xwe kêr têt. No ê çênabit bes çênabit ê şem şemsanî. Heker bêjîn iş êkê iş êt adaniyê bînit an êt qataniyê eva yê heram e çênabit. Û ew şik yanî yeke adanî şik daxiliya xwe zewaça xwe yanî zewaç wayî daxiliya wan e kêr êk û du ew kêr êk û du têt. Şemsanî kêr êk û du têt. Adanî kêrê ku du têt. Qatanî kêrê ku du têt. Çînek şik ji aliyê zewacê ve, Şemsanî hemû ji çîna xwe ve bo zewacê durist in. Her wisa Qatanî jî li gel çîna xwe ve, li gel binemalêt mîra wek pismîr û binemalêt mîra ew jî ke ser hesaba binemala Qatanî têne hesabkirin û binemala Adanî jî ew jî cuda ne. Her wisa ku Şêx Hesen ji ka mezinê Binemala Adanî ya bibite şêxê 40 şêxî ka ji binemalê şêxa her wisa Mîr Hesil Meman ji çîna pîraniyê dibite pîrê 40 pîre. Êzidiyatiyê de her pêç ferzê terîqetê ji wê teyîn. Ew her pêç ferzê terîqetê lazim e heke hermeta êzidî bit, heke mêrê êzidî bitin, wextê sibeykê rad bit lazim e her pêç ferza ser xwe wefî ketin. Êk jî ebadeta duaya sibeykê, duaya nîvro, duaya hêvarî û şehda dînî û duaya fecrê. Eva her pêş ferzê terîqetê ne û her pêş ferzê heqîqetê şik. Şêx heke hermeta êzidî ye, heke mêrê êzidî ye lazim e evan her pênc ferza ser xwe wefî ket û her salê lazim e risma wan bide tê ku ew kesanê bizewicit dikefte ser hesaba axiretê êdî nabet meselen berê wî hel dinyayê betin lazim e berê xwe bide te xêrê û başiyê û û rê û rismêt êzidiyatiyê û û demê tawistê lê ziyaretî bêt û piçûkê xwe salê carekê biçit market û û ferza ser wî şik ferza şêx û pîrê xwe bide tê eveşt êzidiyatiyê daye fera. Serdemê xas û babçakê Lalişê demê di karê xêrê wextê Şêxadî Lalişê û Şêşims. Şêşims û û Şêxê Hesen hindek tecrube dane berê kidû diviya ê kidû yanî bizanin ka Qeweta kerameta wan çend e û Şêxadî hazir bû li wê derê. Hindek cara bo bo ku saxkirina kerameta êkidû ku bizanin qeweta kê bitir e, tecarib dane ber êkidû. Lê li wî wextî Şêşim û Şêxê Hesen destê axretê de êkidû e û êk bûye şêxê wî ye û Şêxê Hesen bûye şêxê Şêşim se ev vî karî û Şêx Ûbekir bûye merebiyê Şêşim se vî karî. Ev çîn û hatina danana wan Serdemê Şîxadî bû di karê xêrê. Hatina yanî wan xasa û ev tiştê danay ku ev çîn û ev tebeqat hedefiş wê hindê bû da rojekê êzidiyatî ber û helandinê ve neçit. Îro roj heke em berê xwe bideynê ne ji van çîna bit, êzidiyatî ber û helandinê ve dê çitin. Çengû em çawa êki dû dinasîn? Eva baweriyeke here mukume di nav êzidiyatiyê de gelek carî em di nav civaka êzidiyatiyê de dibêjîn, Em dibêjîn Êzidî miletê Surrê ye. Ew surra di nav Êzidiyatiyê de eve ye ku Êzidî bi sê çîna ve digirêdayî ne, şêx û pîr û mirîd û kesek ji kesî nazewice. Dê zivirîne nav çîna pîraniyê, her du çîn ya pîrê tesilmemanî, pîrê diyê jêk nazewicin. Dê zivirîne nav wan şêxaniye de, şêxaniyê jî sê çînê teyîn, êk şemsanî ye, êk adanî ye, êk qatanî ye û hemû jî li êk û du zivirin wek çawa êk bite mirîdê êkî û pêk xoşhal in yanî vî tiştî viyanê êk û du ne, mirîdê êk û du ne. Li cejna têlefona êk û du dikan, çine malê êk û du, li bûnê û li jînê û li nemanê bi her sê alata jî li êk û du dipirsin. Pîranî ew şik yanî wekî me bes hindek pîr yimkin ji êk û du ew ne. Çingî hindek bine pîrêt êk û du. Ew newekî pîra ê wan wê teng. No ê tesil meman kêr pîra nayên. Ne bi zewacê yanî ne pîra sil meman me dê bêjîn kîjan xwe bide te êkî pîr û êkê an êkê ji wan pîra bi xwe bet ew ji çê nabin. Her ji berê de wisa bû ew heta no. Çu ferq ew nînin. Bes pa evey şêx e, evey pîr e, ma evey mirîd e, eve ye. Aka wekî dî ser eva xwe her êk rêya wan êk rê ye. Qanûn êk qanûn e. Bes hosa evê dînî hosa, dînê ma hosa hosa wa wekî. Şorê ê şêx û pîr e, evê dînî ne, dua û diroze ne, rêya Xwedê û rêya şîxadî nîşa mirîdê xwe biket û rêya baş nîşa mirîdê xwe biket. Ev xwe wextê dibêjitin behsê van şêxa diketin meyê teyn, wextê behsê mezin dibêje dibêje şêx û pîr hosta mere bi yar û birêt axretê. Ew in her pênc ferzêt heqîqetê ku mefere bo me ku bi roja axretê. Ku di baweriya me de ev şêxaniyê dime gotîn her sê qebîlê şêxa, Şemsanî û Qatanî û Adanî û her wisa Pîranî ku ev ne dibine xudan bo Êzidiya. Bo her maleke Êzidî yan her ke eşîretek hozeke Êzidiya ku ev xas û çak bîne ku şêxê wan e û pîrê wan e û merebiyê wan e û gelek jî bite axretî heke şêx û pîr jî dibine axretî her kesanê jî bizewicit ku her pênc ferzê teqîqetê zimnê van hemû qebîlê şêxe û pîran e. Zînemîr babê Şemsanî ye. Bêja Şemsanî ye ji dawê hey mirîdê Şêşims. Ez xwe niho mirîdê Şêşims im. Şêşims xudanê min e û çendî Şemsanîş heye merebiyê wan Şêx û Bekir e. Merebiyê wan ji Qataniyê ye. Û pîrê wan pîrê me niho Pîrafat e û şêxê me Şêşims e û merebiyê me Şêx û Bekir e. Yanî her sal lazim e ez ferz e ser min û ser Birayêd min û li ser meselen biçî ucaxa ji binemara Şemsaniyê bitin ferza şêx û pîrêd xwe bide tê û yar û birêd axiretê. Ez no her sal lazim e ferza şêxê xwe bidemê. Şêxê Werzîr no ji Be'zanê tê em ferza wî dideynê Şêx Berkat. Berê şibakê şû li mala wî li ciyekî pîrosî ew kiriye û pîrê me şik pîrê Pîrafat in û merebiyê me Şêx û Bekir e. Ferz da ser me em her sal ferza wan jî ser xwe wefî keyn û yar û birêt axretê ew axret şik deme wextê mêrê êzidî heke zewicet heke hermeta êzidî zewicet lazime axretê bi xwe bigirit salê lazime carekê ferza axreta xwe ji bide tê. Ji aliyê olî ve jî mane min gote te herêkê xudanê xwe heyîn û herêkê rêwa rêya xwe we heyî. Qataniyê mirîdê xwe wê heyîn, Şemsaniyê mirîdê xwe wê heyîn, Pîraniyê jî mirîdê xwe wê heyîn û mirîd jî yanî bi giştî mirîdê hemû ne. Bi rastî her hindek cida cida kirî ne. Wextê tên berê xwe deynê di rêwresmê olî de lalişê hingî wezîfetê wan cida ne. Babê Şêx Îmamê miletî têtin bi heqîqet î Şemsaniyê ye. Pêşîmam, pêşîmam ê serekî ji mala Şêxê Hesene ji Adanî ye. Şêx û Bekir ê Qatanî ye. Siltan bi xwe Şêxadî bi xwe Siltan e ji Qatanî ye. Hesilmeman mîr bû û hukm wê kirî û pîranî wa dayê û pîriyatî wa li 40 binemalê pîraniyê kirî ew jî di pîraniyê de.